Li Rojavayê Kurdistanê pkk û Rêveberiya PYD'ê di revandina ciwanan de bi taybet ya çalakvanan berdewam in. Beriya demekê jî taxa Şêx Meqsûda Helebê ciwanekî Kurd bi navê Ehmed Îbrahîm revandiye. Şiyar Îbrahîm ku birayê Ehmed e, behsa çîroka revandina birayê xwe Ehmed Îbrahîm ji aliyê Rêveberiya PYD'ê de dike. Em şopînin. 12 nê Şubatê hat girtin li ser şixulê xwe bû. Tiştekî wan şekekî ku xwe hatin birin heya navê ku derê ye ji bo çi ye tu hemê xwe çi ye Gi milet te min ser çavê xwe girtine wek mûde hemê jê re dibêjin hatin birin û çûn û jê re dibêje ez birîndar im emelet çêkirî ez nikarim radikin dibin berî 20 roj xwe emelet kirî û nikarî mala xwe rûnişt ji bo emeletê xwe û dêşê dibe ez bişixulim ji bo bavkê du zaroka yani dixwaze bişixulê ma yani dijminê xwe tune ne yani em tekedin cem peye bê Ser Facebookê jê re mesaj dihatin digotin yanê tu bi aqil nasekinî û tu tu zimanê xwe nikanî yanê bi rûpelên wehmî dihatin bênav dike bênav bin. Lê jê re digotin bi zimanê xwe kanibe bi rixm birê me tişt negotî. Ketibû live ser Facebook gotibû çima kontrol nake ser vanî xwe de dibiçin dikanciya çima kontrol nakin efealê va çawa ne. Divê gotibê na mesûlîn perê xwe neqenî mesûlîn nayê bes vê çûra gotibû ez dibêjim ji bo vê bê ne bi tekê din. Ew gora tewqatê min. Wê di duyê jî yanê îxla sebîl gerek berê giş birê min re bê. Piştî ji DAIŞ re bê. Di diçûna ew mexfera pir dikirin asayîşê ya mesûlîna yanê Şêx Meqsûd yanê. Herek çi çî bê yek dibê ne cem e. Dibên filan derê pirs kin. Carna dibên me negirtî, carna dibên ne cem e. Cara tişkî dibêjin. Carekê yekî got li Şêx Meqsûd got dibên qiswasiz bin li Şêx Meqsûd metirsin. Ê bes me xeber netişt. Em nizanin bi dabl ku derê ye. Tuhme em nizên çi ye tuhme. Em bes dixwazin zanibin ji bo çi girtine û li ku derê ye. Û zarokê hewa hate girtin zarokê wî di zikê ciya xwe de heşt mehek bû niha bi zarokê xwe bûwe bû çar mehekî bavê xwe nediye. Jina wî bi zarokê wî bi kirê rûniştine. Teban in. Dayika min nexweşi vê re ye ew jî seretan vê re ye. Ev yek. Bavê min dîsk vê re ye.